Hûn çawa ne? Ez pêvîme ku hûn hemû baş bin. Îro em derbasî beşa pêncem dibin. Pirtûka me zanyarî beşa pêncem mixnatîs e. Pirsa min ji wir e şagirtno. Ku ana em bêjin hesnê me kete nav axê de yan jî kete nav xwê de yan jî kete nav şekir de. Çi rê heye em dikarin wê hesnê xwe dîsa ji nav derxin. Ka hêdê em binerin bê çawa çêbe. Ana cema xwê heye. Em ê xweya xwe deynin ser qaxeza gewr. Û cema ev mîxên hesinin mê têxin nav de. Me mîx xiste nav xwê de. Hate veşartin. Gelo çi rê heye em karibin van mîxan ji nav derxin? Li cem me çi heye? Bijî ji we re. Mixnatîs cem me heyberek heye bi navê mixnatîs e. Awa ew mixnatîs heyberên hesin dikişîne. Ji xwe me got mîxên hesin in. Binêrin bê niha çawa ev mîx ji nav derkevin. We dît bê çawa mîx xwe li mixnatîs girt. Tevî ku heyberek hebû ew mîx veşartibûn yan jî winda kiribûn lê hêza mixnatîs karîbû wan mîxan ji nav derxin. Em ê ana werin çalakiyeke din jî da ku bêtir werê zelalkirin. Cem ev ê a hûrke hesin e. Em ê dîsê hûrke hesin têxin nav xwê de tevlî wê bikin û em ê dîse binêrin bê ka mixnatîs wê karibe hûrke hesin derxê yan na. Ev jî hûrka hesina nav xwê de ye. Dîsa em ê tevlî hev bikin. Ka me binêrin wê karibê mixnatîs derxê yan na. Hûn dibê çi wê karibê yan na. Dîsa em ê mixnatîsa xwe nêzîkî van heyberan bikin. Hûn dibînin. Mê çawa mixnatîs karîbû hûrka hesin gişî derxê. Hat zelalkirin. Xwendekarê me hêja ana me nas kir wana me li ser çûbû. Diriya wan çalakiyan re hat zelalkirin ku mixnatîs çawa karîbû wan heyberên hesin bikişînî. Heyberê hesin ji xwe ji hêla mixnatîs ve hate kişandin. Wana me îro li ser mixnatîs bû. Ev teşeyê mixnatîs e wek ku me dît di çalakiyê de jî. Mixnatîs mixnatîs çawa hat vedîtin, ça kingî hat vedîtin û em bêjin çi ye mixnatîs bil we gotî di bingeha xwe de çi ye. Ana me çîroka xwe bêjin bê çawa mixnatîs hatiye vedîtin û kî vedît û çawa hate vedîtin. Dibêjin di sala 2600 de beriya zayînê li bajarekî Yûnanî kesek hebû bi navê Magnîs, şivan bû ew bi xwe, dema ku li ber pezên xwe bû kopalek destî de hebû, serê wî kopalî ji hesin hatibû çêkirin. Magnîs rûniştî bû li ser kevirekî, kopalî jî ji xwe di destê wî de bû. Ew kevir dît ku ew kevirê ha hêzeke wê heye, wî kopalî wî dikişînê. Matmayî ma çawa ev tişt çêdibê, tiştekî nû pêr çêbûwa. Magnês ser vê bûyera ku pêr çêbû gelek lêkolîn çêkirin û ji me re vedîtek em bêjin ji me re tiştek vedît bi navê mixnatîs bû. Ji xwe mixnatîs navê mixnatîs e vedigerê navê kesê ku vedît magnîs. Ji ber vê yekê navê wê bûa mixnatîs. Em ê pênasekê ji mixnatîs re deynin. Dibêje mixnatîs di xwezayê de ye, di xwezayê de bi awayê kevirên reş hat vedîtin. Ji taybetiya van keviran Heyberên çi dikişîne? Her bijî heyberên hesnî dikişîne. Em ê pênasa xwe dubare kin. Me got pênase mixnatîs di xwezayê de bi awayeke vê reş hatiye vedîtin. Ji taybetiya van keviran heyberên hesnî dikişîne. Mixnatîs kengî hat vedîtin? Me got çi kengî hat vedîtin? Di çîroka xwe de me got kengî di sala 2600 beriya zayînê hat vedîtin. Em bêjin çawa hat vedîtin ke pirs ji wer werê di ezmûnan de bêjê wa mixnatîs çawa hat vedîtin û nêbê çi me got mixnatîs çawa hat vedîtin li ku derî bû hatibû vedîtin li Yûnanê. Ma tu çi li ser destê Çîn û Yûnaniya bi xwe hatiye vedîtin li ser destê Çîn û Yûnanan hat vedîtin. Evan her du bêjin kesan yan jî mirovan ên kes Çînî û Yûnanî li ser mixnatîs li ser wê bûyera ku bi magnê ser çêbûn gelkî ser sekinîn û ji me re mixnatîs vedîtin. Li vir em werin pirseke ji wer bikim. Ku ez bêjim mixnatîs ji min re pênase bike, kengî û çawa hat vedîtin diyar bike. Pir ji wer werê bi vî awayî me got pênasa mixnatîs Di xwezayê de bi awayê kevirê reş hate vedîtin, ji taybetiya van keviran heyberên hesnî dikişîne. Kengî hat vedîtin gelo? Di 2600 de beriya zayînê hat vedîtin, çawa hat vedîtin? Li ser destê Çîn û Yûnaniya. Her bijî ji we re ev ya pirseke gelekî girîng e. Em ê ana werin beşeke din ji me re tê gotin dibêjin hêza mixnatîsî. Me pênase ji mixnatîs re danî, me kengî û çawa me nas bikir, em ê ana werin hêza mixnatîsî. Hêza mixnatîsî çi ye? Ana li vir mixnatîsek cem heye û ev ya mîxên hesinî ne. Wexta ez mixnatîsê nêzîkî wê dikim, çi ji van mîxa tê? Xwe gihandine mixnatîsê. Gelo çawa xwe gihandine mixnatîsê? Ji vê hêza ku ji mixnatîsê derdikeve ku dikare van mîxên hesnî bikişîne, jê re tê gotin hêza mixnatîsî. Hêza mixnatîsî weke pênasê em jê re bêjin, dibê çi? Dibê ew hêza ku dikare heyberên mîna hesin, nîkel û kobaltê bikişîne. Me got hêza mixnatîs çi ye? Ew hêza Ku dikare heyberên çi heyberên çi her bijî heyberên mîna çi hesin nîkol û kopaltê bijî. Ev her sê cûre ji kanzayan e. Ew her sê cûrê kanza em dikarin bêjin heyberên mixnatîsî ne. Ji ber vê yekê mixnatîs dikare wan bikişîne. Tenê me got mixnatîs heyberên hesnî dikişîne. Pênasayê nakê em dîsa dubare bikin. Ew hêza ku dikare heyberên çi? Hesin, nîkel û kobaltê bikişîne. Em ana derbasî cûreyên mixnatîsê. Cûreyên mixnatîsê du cûreyên mixnatîsê hene. Mixnatîsa xwezayî, mixnatîsa çêkerî. Çend cûreyên mixnatîsê hene? Mixnatîsa xwezayî, mixnatîsa çêkerî her bijî. Mixnatîsa xwezayî çawa ye? Cem me di rûpela di pirtûka we de di rûpela 94 de wêneyek heye ê mixnatîsa xwezayî çawa ye? Me got mixnatîs ji xwe bi awayê kevirê reş e ya xwezayî yanî kevirên reş in. Tu nizanê ku tenê tu hew tu em bêjin hesina nêzîkê bikê tê zan bê nû ev kevirê hanakê mixnatîsa ji ber ku teşeyê weke kevirekî reş e yanî ji ber vê yekê xwezayî ji xwe xwezayê de çêdibe bi rengê em bêjim teşeya kevirin reş in. A din mixnatîsa çêkerî ya. Mixnatîsa çêkerî çawa ye? Ev mixnatîsê ku ana me dîtin. Ev mixnatîsê ku ana di destê min de ne ev giş mixnatîsên çêkerî ne. Me got çend cûreyê mixnatîsê hene? Çend her bijî du done mixnatîsa xwezayî, mixnatîsa çêkerî. Em ê ana werin mixnatîsa xwezayî nas bikin. Em weke pênase ji mixnatîsa xwezayî re bêjin, em bê çi yek ji xamên hesinin ên ku dikarin heyberên hesnî bikişînin. Çi ne? Yek ji xamên hesin ên ku heyberên hesnî. dikişîne. Em wek çalakiyekê ku em bêjin em mixnatîseke xwezayî bînin û em mîx nêzîkê wê bikin em ê bibînin ku çawa ew mixnatîsa hat karê wan heyberan bikişînê hêla xwe. Ji xwe me got ji wê ew hêza ku dikare wan heyberan bikişînê xwe çi jêr tê gotin? Me got hêza mixnatîsî ye. Ev ya ji bo mixnatîsa xwezayî. Me ana werin ji xwe cûreyê xwe yî din mixnatîsa çêkerî. Weke pênasê ji mixnatîsa çêkerî re hemû mixnatîsên ku em bi kar tînin a ku ana me me bêjin çalakiyê xwe me giş pêk anîn ew giş xwe mixnatîsên çêkerî ne. Mixnatîsê xwezayî peyda nabin zû bi zû. Ev mixnatîsê ku ana me bi kar anîn giş mixnatîsên çêkerî ne. Pênasa jêr em bê çi? Hemû mixnatîsên ku em bi kar tînin mixnatîsên çêkerî ne. Ji çi çêbûne? Ji hesinên hişk an jî cûreyeke din ê kanzayan tên çêkirin. Me got mixnatîsa çêkerî weke pênasên bê çi? Hemû mixnatîsên ku em bi kar tînin mixnatîsên çêkerî ne. Ji çi çêdibin? Ji hesinên hişk an jî cûreyeke din ên kanzaya tên çêkirin. Gelo ev mixnatîsên çêkerî çawa çêdibin û çima her yek ji wan bêjin bi teşeyekê ye? Ana ev mixnatîs û ev mixnatîs û ev mixnatîs sê mixnatîs em bêjin cemel li vir ana hene. Mixnatîsek her yek ji wan ekê bi teşeyekê ne. Lê bes çi her sê jî mixnatîs in û her sê jî em bêjin taybetmendiyê wa yek in. Lê bes çima teşeyê wan ekê ne wek hev in? Li vê derê li ser kargeh Teşeyê wan ser kargeh û sazgehan dimînin. Her kargehek teşeyeke ku ew dixwaze bi cûreyekî ji xwe re çêdike û piştre jî bi rêbazekî ji rêbazên mixnatîskirinê ew em bêjin ew hesinên hişk yan jî cûreyê din ê kanzayan tên mixnatîskirin. Cima me got çend cûreyê mixnatîsê hene, mixnatîsa xwezayî, mixnatîsa çêkerî. Mixnatîsa xwezayî weke pênasê jê re me yek ji xamên hesinin ên ku di xwezayê de bi awayeke vê reş hatine vedîtin. A din mixnatîsa çêkerî bû, me got hemû mixnatîsên ku em bi kar tînin mixnatîsên çêkerî ne ji hestinên hişk an jî cûreyeke din ê kanzayan tên çêkirin. Em ê ana werin çalakiyekê çêbikin li ser mixnatîsa çêkerî. Mixnatîsa çêkerî jî taybetmendiyê wê hene ew jî ji xwe hesin dikişînin ka em çalakiya xwe bibînin. Ana çalakiya me ser a hêza kêşana mixnatîsa çêkerî ji hesin re. Cem me amûrên pêwîst ên çalakiyê kaxezek spî, hûrika hesin û ji xwe mixnatîseke çêkerî. Me ana binêrin bê gelo mixnatîsa çêkerî dikarê hûrika hesin bikişîne di bin kaxiza gewr re. Baldar bin binêrin. Ev ya mixnatîsa çêkeriye û ji xwe hûrika hesina. Binêrin bê çawa hûrika hesin ji hêla mixnatîsê ve hate kişandin. Ev her du aliyên mixnatîsê em çi ji war dibêjin? Cemserên mixnatîsê. Çend cemserê mixnatîsê hene? Du cemserê mixnatîsê hene. Cemsera bakur û cemsera başûr. Wa dît bê çawa mixnatîs bil her du cemserên mixnatîsê sekinî. Ev ya jî em dibînin ku çawa mixnatîsa çêkerî dikare hûrika hesin bikişîne. Ana me çalakiya xwe bi dawî kir, me nas kir bê çawa mixnatîsa çêkerî karîbû hûrka hesin bikişîne û çawa li her du cemserê wê sekinîbûn. Li vir em gihane dawiya wana xwe. Ez ê weke nirxandinekê jor çêkim. Me li vir me destpêkê me pênasa mixnatîs bir. Pênasa mixnatîs çi ye, kengî û çawa hate vedîtin? Weke pênasa mixnatîs me got çi? Me got di xwezayê de bi awayê kevirê reş hatiye vedîtin, ji taybetiya van keviran heyberên hesinî dikişîne. Li cem me, me got kengî mixnatîs hate vedîtin? Di 2600 de beriya zayînê li ser destê Çîn û Yûnaniya hate vedîtin. Ev ya pênasa mixnatîs bû, kengî û çawa hate vedîtin. Em werin pirseke din em bêjin, me got hêza mixnatîsî weke pênasê jê re çi bû? Ew hêza ku dikare heyberê mîna hesin, nîkel û kopaltê bikişîne. Cem me ev ya weke pênasa hêza mixnatîsî bû. Em werin pirseke din em bêjin, çi bû pirsê din? Cûreyên mixnatîs. Çend cûreyê mixnatîs hene gelo? Me got çend bûn? Her bijî ji we re. Du cûreyê mixnatîs hene, mixnatîsa xwezayî û mixnatîsa çêkerî. Mixnatîsa xwezayî pênase jê re weke çawa bûn bêjin? Mixnatîsa xwezayî me got xwezayê de bi awayê kevirê reş hate vedîtin. Ji taybetiya van keviran heyberên mîna hesin, nîkel, kobaltê dikişîne. Me çalakî çêkir, me dît bê çawa. Dikişîne mixnatîsa xwezayê. Em werin beşê din mixnatîsa çêkerî hemû mixnatîsên ku em bi kar tînin ê ku ana we giş dîtin me got çine mixnatîsên çêkerî ne. Hemû mixnatîsên ku em bi kar tînin mixnatîsên çêkerî ne. Ji çi çê dibin? Ji hesinên hişk an jî cûreyeke din ê kazayan tên çêkirin. Pirs ji wer werê di ezmûnê de bê em bêjin mixnatîs, em bêjin ji plastîk çêdibe. Rast e yan na? Her bêguman şaş e ji ber ku çi me got ji hesinên hişk an jî cûreyeke din ê kazaya tê çêkirin. Şagirtên delal û hêja em gihane dawiya wan e xwe bi hêviya serkeftinê ji we re hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.